Mamosta Tahsin bû di partiyê de ne? Öyle bir şey görmedim. Bir şey olmaz abi artık yan düz. Hûn ummeta herî qenc in ku ji bo însanan derketine. Eyva 110. Li ser qencî û. Mêvanên hêja nêzî salek û nîv. Di zemîneke muşterek de bikin yek. Derî îtîhada ummetê vekin. Ev hevdîtina duyemîn a ku Îtîhadul Ulema wel. Ew ê bibe destpêka teşebuseke nû û bi xêr. Xêrê em dest bi bernameyê dikin. Mijara rûniştinê ummet û ulema ye. Ji Kurdistana Îranê jî Muhammed Mollazade. Alîkarê Emîndarê Giştî. Axatvan Cenabê Muhammed Mollazade Kerem Kinezbenî.